Li fezayê derbasbûna ji qulên tîzmaran dibe ku pêkan be. Li derdora stêrkekê cîhaneke süper hate keşifkirin. Lêkolîna ku peydabûna avê ya di cîhanê de eşkere dike. Kameraya ku di saniyeyekê de milyarek wêne digire. Agahiyên CIA'yê yên derbarê UFOyan de hatine parvekirin. Ji seheka bêhneya pêşiyan dedektора penceşêre afirandin. Bi enerjiya tên û kirin sotemeniya sentetik a tirimbêlan. Dosya hefteyê li gorî zanyaran kontrolkirina mejiyê çêkirî nemumkin e. Di filmên sêvurandina zanistî de em pirî caran dibînin ku qulên tîzmaran li fezayê du cihan digihînin hev. Ev yek dibe ku di qada zanistê de cihekî xwe bigire. Di xebatên zanyaran ên dawîn de li ser qulên tîzmaran pêşketinên nû çêdibin. Li Amerîkayê li zanîngeha John Morris, Andre Fon di gotareke xwe de dibêje ku êdî ihtimala derbasbûna mirovan a di qulên tîzmaran de roj bi roj zêde dibe. Wekî ku Morris dibêje, hegê rojekê mirovahî karibe di qulên tîzmaran re derbas bibe, dê karibe ji leza ronahiyê bileztir be. Heta mirov dê karibin di nava demê de ang û zeman de rêwîtiyê jî bikin, dê karibin ji demekê biçin demadin. Zanyar Morris dibêje ku dek û keştiyeke fezayê qula tîzmaran a ku têre derbas bibe dirêj bike, pêdiviya wê bi enerjiya negatif heye. Lêbelê di rojame di laboratuwaran de enerjiya negatif pir kêm tê bidestxistin. Her wiha zêdekirina enerjiya negatif bi teknolojiya heyî nepêkan e. Ji ber ku enerjiya negatif pir hindik tê afirandin, aniha derbasbûna ji qula tîzmaran tenê wekî teoriyekê ye. Ji bo ev teorî bikeve mer'iyetê hêjdemeke dirêj pêwîst e ji mirovahiyê re. Lêbelê êdî tê zanîn ku tişta ji mirovahiyê re nemimkin xuya dikir, derket holê ku pêkan e. Ji aliyê meznahiyê ve ji perçeyên mezin ên fezayê re cîhanên süper tên gotin. Keşifkirina van bermahiyan her tim kelecanekê dide mirovan. Ew jî ji ber ku ihtimal heye ku li wan gerstêrkan jiyan pêkan be. Li galaksiyê yek ji stêrkên herî kevnar di demên dawî de bala zanyaran dikişîne. Lêkolînerên ku li ser vê sîstema piraniya wê metale dixebitin, süper cîhaneke ku ji sedî pêncî ji cîhana me meztir e û du rojger dîtin. Cîhana süper ku ji sedî pêncî ji cîhana me mezintir e, her wiha wekî giranî jê sê qatan ji cîhanê girantir e. Zanyaran navê TOI 661b cîhana süper kirin ku di derdora stêrka xwe re ji nîv rojekê kêmtir dizivire. Ji nivîskarên lêkolîna zanîngeha Kalîforniyayê Stephen Kent di derbarê cîhana süper de dibêje ku her roj di derdora xwe re du caran dizivire, an ku rojeke cîhana me du rojên cîhana süperin. Germahiya cîhana süper û ya cîhana me ku mirov bide berhev germahiya cîhana süper 1700 derece ye. Zanyar dibêjin ku bi saya vê stêrka kevin dê pêşa roja gerdûnê jî baştir were zanîn. Zanyar bi lêkolîneke nû sedema peydabûna avê ya li cîhanê dîtin.
Komek meteorên ku beriya sistema rojê avabûna sedema peydabûna ava li cîhanê ne. Di lêkolînan de da ku ava di nava meteoran de lê bikolin formûleke ku ji uranyum û taryumê pêk tê hate bikaranîn. Zanyaran aktivbûna ava di nava meteoran de û serdemên aktivîteya ava meteoran tespît kirin. Li gor zanyaran ihtimale ku di avabûna cîhanê de an ku berî 4,5 milyar salan meteorên ku avê dihewînin bûbin sedema peydabûna ava li cîhanê. Toryum cihê ku av lê tune be bi tevgere. Uranyum berova jî vê yekê cihê ku av lê hebe pir herekete. Ji ber vê yekê lêkolîneran di xebatê de formûleke ku ji toryum û uranyumê pêk tê bikaranîn. Bi saya vê yekê dîtin ku av herî dawî di kîjan meteorê de aktiv bûye û dîtin ku di komek meteorên berî avabûna sistema rojê de av hebûye. Ji ber vê yekê zanyar dibêjin ku sedema pirbûna ava li cîhanê ev meteorin. Her wiha zanyar li gotina xwe zêde dikin û dibêjin ku peydabûna avê ya li sistema rojê ne tiştekî nû ye. Lêbelê ji ber lawaziya avaniya wan nikarin hebûna xwe zêde biparêzin. Bûyerên ku li fezayê diqewimin bala zanyar û mirovahiyê dikişînin. Lêbelê bi kamereyên heyî şopandina bûyerên kaotîk zehmet bû. Bûyerên kaotîk ew in ku bi carekê re berê xwe diguherînin, an jî tevgera xwe diguherînin ku divê di demeke pir kin de werne qeydkirin ji bo lêkolînê. Bûyerên kaotîk her çi qas wekî rewşên asayî xuya bikin jî di rastiyê de li ser cîhanê roleke wana mezin heye. Ji Enstitûya Teknolojiyê ya Kalîforniyayê ya ku bi zanîngeha Bernê ve girêdayî ye, zanyar Luheng Wang cihazeke ku bûyerên kaotîk baştir raxeberçavan afirand. And you just saw the green pulse, that's excitation. The fluorescence takes about nanoseconds to relax, but we have picosecond type of resolution, so that's why the fluorescence feels like forever. Wang di odeyeke girtî de ji bo şopandina roniya lazerê kamereyeke ku dikişandina vîdyoyê de di saniyeyekê de milyarek wêne digire afirand. Kamera bi teknolojiya ultrawênegirtiya hatî tepîsandin dixebite û bi vî awayî tişta di gerdûnê de herî bileze an ku roniyê dişopîne. Ji bilî van taybetiyan kamera bi taybetiyeke din jî ji kamereyên heyî diguhere. Berova jî kamereyên din kameraya Wang afirandî hemû wêneyan di heman demê de digire. Bi vî awayî kamera her tevgerên di carekê de diqewimin dikare bigire û bihêle ku zanyar li ser wan tevgeran lêkolînan bikin. Zanyar Wang dibêje bi saya vê kamereyê de bikarin di qadên fîzik, kriptografî û ragihandinê de lêkolînên optîk bikin. Bi van gotinan axaftina xwe domand. Ev mijar ji berê ve di bîra zanyaran de bû. Lêbelê ji ber ku teknolojiya heyî têr nedikir, dev ji van mijaran berdabûn. Bi saya vê kamereyê êdî zanyar dê bikarin ceribandin û xebatên xwe bikin. Our hope is to provide a fundamental tool to physiologists to understand at the most fundamental level how oxygen is delivered. US Department of Defense, these are unidentified aerial phenomena. Videos. Aktivistê ku azadiya agahiyan diparêze John Greenwald, di sîteya internetê ya bi navê The Black Vault de agahiyên nepen yên derbarê UFOyan de yên saziya istihbaratê ya Amerîkayê CIAyê parvekir. Agahiyên ku li ser sîteya internetê her wiha dikarine werne bidestxistin jî. Du xal 2 milyon zêdetir belgeyên arşîvê ku di sîteyê de hatine parvekirin di derbarê UFOyan û tiştên nehatine binavkirin de hûrgîlên berfire dihewînin. Lêbelê ji ber ku agahî bi formûleke kevin hatine parvekirin lêgerîna di arşîvê de zehmet dibe. Agahiyên bi vî rengî berê ji aliyê CIAyê jî hatibûne parvekirin. Lêbelê di belgeyên nû de teqîneke li Rûsyayê ya bi guman û tiştekî ecêb ku teslîmê ofîsa CIAyê hatiye kirin balê dikişîne. The Black Vault ji bo vê tişta li ofîsa CIAyê dibêje, di belgeyekê CIAyê ya derbarê UFOyan de tiştekî ku bi destan tê rahiştin, birine ofîsa alîkarê gerînendeyê zanistî û teknolojiyê. Alîkar got, ez ê li ser vê tiştê bisekinim û em ê lêkolînê bikin. Ev lêkolîn bi awayekî veşartî tê meşandin.
تکنولوژی و زانست هر کو دچه پیش دکوه. باندورا وی که لسر گلک قادان خو نشان داده. تندرستی یک جی قادانه. به تایبەتی جی نەخۆشیە پەنجەشێرێ زانیاران پڕ مژول دکە. لە ژاپۆنیایê di xebatê li ser penceşêrê de dedektöreke penceşêrê hate pêşxistin. Di vê xebatê de ji seheka bêhênkirinê ya pêşûyan sûd wergirtin. Her seheke bêhnê ya pêşûyan tiştek ku bêhnê belav dike tespît dike. Baş e, lê ji vê bêhnê dedektora penceşêrê çawa hate pêşxistin. Ji zanîngeha Tokyoyê Profeser Takuchi Shuji û Komawi ji seheka pêşûyan kimyawiyeke di xwîdana mirov de ya bi navê aktonel tespît dike. Zanyaran li ser vê yekê lêkolîn kirin û di penceşêra kezeba reş de seheka bêhnê ya ku aktonolê tespît dike bi kar anîn û perçeyekê hücreyî ya çêkirî afirandin. Her wiha sensûreke ku di navbera perdeya hücreya çêkirî de were bi karanîn pêşxistin. Ev sensor dihêle ku elektrîka di derbasbûna îyonên perdeya çêkirî de were tespît kirin. Ev cihaza hatî pêşxistin bêhna aktenola heyî di demekekin de tespît kir. Tê armançkirin ku vê cihazê li ser bêhna nexweşên penceşêrê bikarbînin. Bandora qeyrana avhawayê her roj zêde dibe. Qada zanistê jî berê xwe daye vê mijarek û çareseriyekê jê re bibîne. Ji bo pêşaroja cîhanê gelek xebat û lêkolînên pirsgirêkan hene. Hemû jî bi nêrîneke cuda dixwazin çareseriyekê bibînin. Bi taybetî jî ji ber zêdebûna karbondioksîta li cîhanê sotemeniyên fosîl pir bi zarar tên dîtin. Di salên dawî de zêdebûna otomobîlên bi elektrîk wekî çareseriyekê ye. Lêbelê otomobîlên bi elektrîk bêtir li Amerîka û Ewropayê belav bûne. Lê qeyrana avhawayê pirsgirêkeke cîhanî ye û li gelek welatan sotemeniya fosîl anko mazot tê bikaranîn. Komek zanyarên Çînî xebatekê li ser sotemeniya sentetîk dikin. Encamên xebatê di vê derbarê de hêvî didin. Dirêbaza nû de ji ferqa germahiya di navbera rojê de karbondioksîd û avê li hev dixin. Ji vê yekê enerjiyekê bi dest dixin û wê enerjiyê vedigihêzin metanoleyê. Zanyar dibêjin ku heke xebat li ser metanolê were birêvebirin dê sotemeniya sentetîk were bi dest xistin. Sotemeniya sentetîk a ji metanolê were bi dest xistin, dê ji bo parastina xwezayê ji sotemeniyên fosîl pir baştir be. Helbet mirov nikare bêje ku metanol ji xwezayê re bêzarar e, lê belê ji sotemeniyên fosîl baştir e û bikaranîna metanolê dibe ku bikaranîna sotemeniya fosîl gem bike. Her ku diçe mirovahî bêtir ji mejiyê çêkirî sûd werdigire. Roj bi roj mejiyê çêkirî pêş dikeve û li gelek qadên jiyanê belav dibe. Aliyên baş ên mejiyê çêkirî bêguman pir zêde ne. Lê bi serkeftin û pêşxistina mejiyê çêkirî re him pirsgirêk jî têne bîra mirovan. Gelo zararên mejiyê çêkirî çi ne? An jî gelo mejiyê çêkirî dê serdestiyê ji mirovahiyê bistîne an na. Ev pirsên mirovahiyê diyara serê zanyaran jî tevlî hev dikin û zanyar ketine peyvan pirsan. Zanyarên di binbanê Enstitûya Max Planckê de dixebitin, li ser mejiyê çêkirî yê super û rastîn dest bi lêkolînan kirin. Xwastin bibînin mejiyê çêkirî yê super gelo tê kontrol kirin an na. Di encama lêkolînê de derket holê ku ji aliyê teorîk ve kontrolkirina mejiyê çêkirî yê super nepêkan e.
Zanyar merak dikin ku mejiyê çêkirî tê kontrolkirin an na. Lêbelê de ku karibin vê yekê bikin an jî biceribînin divê pêşî mejiyê çêkiriyê süper were afirandin. Ji bo kontrolkirina mejiyê çêkirî jî divê teknolojiyek an ji mejiyekê çêkiriyê süpertirîn were afirandin ku kontrolkirin pêkan be. Ji ber ku encamên afirandina mejiyê çêkiriyê süper nayîne zanîn, her wiha ji ber ku teknolojiyeke mejiyê çêkiriyê süper têk bibe tuneye, tê bawerkirin ku mejiyê çêkirî nikare were kontrolkirin. Li gor lêkolîna teorîk a zanyaran, algoritmaya mejiyê çêkiriyê süper piralî ye. Ji ber vê yekê jî senaryoyên mejiyê çêkiriyê süper jî dê pir bin. Her wiha mejiyekê çêkirî û ew qasî serkeftî wexta bi astangiyan re rûbrû ma, deriyên cuda ku mejî bibe çareseriyê jî pir zû bibîne. Ev yek jî rewşê pir tevlî hev dike. Zanyar Alan Turing divê derbarê de dibêje, dibe ku mejiyekê çêkiriyê süper were afirandin ku pişkokekê wê hebe û bi wê pişkokê mirovahiyê têk bibe. Heta dibe ku mejiyê çêkirî xwe bi xwe jî vê yekê kontrol bike û serdestiyê ji mirovahiyê negire. Lêbelê ji aliyê matematîkê ve hesabkirina vê yekê aniha nemimkün e. Hin zanyar jî dibêjin ku astankirina mejiyê çêkirî wekî çareseriyekê dibînin. Zanyar dibêjin, mejiyê çêkirî heke hin beşên internetê bikarbîne û hinekan jî nikaribe bikarbîne, ev ê jê re bibe astangiyek. Lêbelê ev fikir mantıqa mejiyê çêkiriyê süper xwe bi xwe ji holê radike. Ango ev fikir jî nahêle lêkolîn bi encam bibe. Zanyar Manuel Sebriyên fikreke xovdar bilêv dike û dibêje aniha mejiyê çêkirî di mer'iyetê de ye. Lêbelê mirovên ku programan çê dikin jî nizanin ku mejiyê çêkirî peywirên xwe çawa çê dike. Ango ji sazûmaniya mejiyê çêkirî hêj fêm nekirine.